Ji ekranên Rojava TV dema we xweş be temaşevan û bînerên Rojava TV careke din bi xelekeke taybet derbarê geşedanên dawiyê yê ku li Sûriyeyê rû didin. Di nava xeleka xwe de em ê gelek mijaran nîqaş bikin him jî mijarên di rojevê de danûstandinên Rêveberiya Xweser bi hikûmeta demikî ya Şamê re li aliyekî dijî rewşa koçberan her wiha rewşa jinê di nava Sûriya nû de wê bi çi awayî be. Li gel mêvana xwe Rêzdar Îlham Ehmed Hevseroka Daîreya Karên Derve ya Rêveberiya Xweser em we spas dikin ser vê derfetê. Sax bê bi xêr hatine. Rêzdar Îlham em ji wê dest pê bikin. Ji xwe geşedanên dawiyê yê ku li Sûriyeyê rû didin taybet em bibêjin danûstandinên Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Demkî ya Şamê gihiştine kijan astê û heta anha ji xwe danûstandin derbarê tevlîbûna Qesedê di nava artêşê dibe. Gelo wê ev yek bi çi awayî be? Yani em yani Sûrî qonaxek girîng re derbas dibe. Yani nû serokê demkî ê Sûrî ziyaretek li Amerîkayê kir. Duê ziyaretê de jî ev jî yani nisbet ji Sûrî re rojeke yani destpêka merhelake nû yê pêngavek nû ji bo Sûrî ye. Têkiliyên Amerîka û Sûrî di qonaxek nû re derbas dibin. Bawer dikim pêşerojê wê hinek daha bi şêwazek stratejîk nêzîkbûn ji bo Sûrî çêbibe. Û di vê çerçevê de yanî ji bo çareserkirina pirsgirêka yan jî ji bo diyalog pêşxistin ji bo çareserkirinê siyasî Amerîka jî bi şêwazekî yanî xurt li ser xetê ye. Û ew rola yanî nabêntî yan jî em bêjin zemînê hevdîtina amade dike. Û di vê çerçevê de yanî hewl dide ji bo ku bi rastî ewek çêbibe, lihevkirinek çêbibe. Yê me jî di aliyê me de yanî zaten armancê me esasî em karibin Sûriyê ber bi îstiqrarekî ve bibin û her wiha mafê netewan pêkhateyan giştî wisa misoger bibe. Di van dan û standinan de dosye hene yanî dosyeyên ku pêwîst e werin çareserkirin hene yek dosye qesedê din dosye îdarê ye û her wiha prensîbên giştî yê jiyana siyasî çandî di hundirê Sûrî de û qanûnê hiqûqî wê ça bibe bi riya destûreke demkî dibe çê bibe. Ji bo vê ev pêvajoyeke dirêj yanî dem dirêj dikişîne. Halê hazir yanî heta bi niha tiştê ku çêbûye. Hevdîtin in, di van hevdîtina de entegrasyona Qesedê yanî beşdarbûna Qesedê ji artêşê re çawa bibe. Yanî danûstandinek ser heye, civîna herî dawî de li hevkirinek çêbû. Ji bo pêkanîndina asta wê wê hevkirina ku çêbûye, êdî pratîka wê va rojên pêşiya me de dibe hinek civînên nû çêbibin. Di wan civîna de êdî hinek mijarên daha zêdetir zelal bibin ser vê esasî danûstandin berdewam in. Belê te behsa peymana dehê Adarê kir, te got gelek dosya di nav de hene, ji xwe yek ji wa dosyayan jî dosyaya koçberan e. Ji xwe di nava em bêjin malperên civakî de gelek propaganda hatin kirin ku demeke nêz de wê nêzî hezar malbatê Efrînî vegerin cih û warê xwe. Ji bo dosyaya koçberan hûn bi ware gihiştine ku derê, heta anha em bêjin dosyaya koçberan gihiştiye ku derê û heta çi astê rastiya vê yekê heye ku wê deh em bêjin hezar malbat vegerin Efrînê taybet. Yanî êşa milet hîn berdewam e bi rastî. Di encamê rewşê penaberiyê ê heyî de ev êş bi dawî nebûye. Êş û azarek giran e. Divê xelk vegerin ser axa xwe. Ev mijareke sereke ye di hemî hevdîtinên ku çêdibin de, civînên ku çêdibin de vana her tim di rojevê de ne. Ji bo ya yanî ji bo vegerê lihevkirinek heye yanî wek nêrînek heye ku ji bo veger çêbibe. Îdî bi rêbaz bi çi şêwazî vana hîn jî ewek heye yanî heta meriv dikare bêje rengê lihevkirinekê jî heye ji bo vegerê. Grûp grûp derbas bibin yanî veger çêbibe ne tenê Efrînê. Mesela gundên Şehba wan dera jî Hejmarek zêde ji gundê Kurda hatine koçberkirin ji ber êrişên DAIŞ'ê yê destpêkê yê ku çêbûn. Her wiha Serêkanî Girê Spî ve ne jî hîn penaberin di çadira de ne. Rewş rewşê wan hîn giran e. Vegera giştî pêwîst heye. Muqabil ê herêmên din jî hene. Yanî Reqayê, Dêra Zor e mesela xelkên. Ê van devera jî yan jî kesên ê ku yanî malbatê ê di fasîla de cihê xwe digirin yanî malbatê wan jî hîn li Efrînê hene, Serêkanî hene ew jî gerek vegerin. Ji bo li ser vê mutabaqatek heye. Yanî em karibin nav bigirin milkê wan, derfet û ew ê wan hemî ji wan re vegerînin li ser vî esasî. Vêca grûp grûp êdî 500 malbat dibe, 300 malbat dibe li ser vî esasî wê veger çêbibe. Belê me behsa rewşa Sûriyeyê jî kir. Ji xwe beriya demeke nêz jî Serokê Hikûmeta Şamê Ehmed Şera çû serdana Washingtonê kir. Lê li wê derê em bêjin pêşwaziyeke fermî ji aliyê kesê ku li wê derê bûn nehat kirin. Gelo vêya nîşaneyekî çawa dide? Niha li ser vê gelek axaftin çêbû rastî. Fermî çûye, ne fermî çûye yan jî pêşwaziyeke di asta serokê dewletê de çêbû yan çênebûye. Gelek ev ya ket rojeva ragihandinê. Lê tiştê ku xuya yanî li ber çav bi rastî Amerîka bi Sûrî re dixwaze pêvajoyek hûn dest pê bike. Mesela rakirina eqûbeta di rojevê de yanî cezayên ê li ser Sûrî hatine birîn di rojevê de ye dixwazin rakin li hundirê Amerîka de bi xwe rojev e. Hinek dibêjin şertlî bê, hinek dibêjin na ji binî de gerek bê şert bê rakirin. Yanî civaka Amerîkî jî li beramber vê hîn bi dudilî ye. Tam biryara xwe nedaye wê bi çi şêwaziyê ceza bên rakirin. Her wiha yanî mijarê ê ew ê heye îstismarat hene yanî şirket wê werin herêmê wê kar bikin bi çi şêwazî bi kîjan mekanîzmayê di çerçeva kîjan qanûnî de wê werin. Yanî evana mijarên girîng in. Yek jî meselê çareseriyê siyasî yanî istiqrara Sûrî ye. Yanî evana pêş nakevin heta ku istiqrara Sûrî çênebe. Ji bo vê mesele Sûrî û Amerîka ye. Yanî kî va hevdîtina dikî, kî çawa ye ev ya ji vê zêdetir Sûrî û Amerîka ketine pê qonaxek nû de. Û giranî li ser vê tê sekinandin. Ê em wisa dibînin bi rastî yanî rojevên girîng in ji bo xelkê Sûrî ê penaber bûye tenê Kurd ne her kesek bikaribe vegerê ser axa xwe girîng e. Sûrî ji nû de were avakirin girîng e. Yanî di vê çerçevê de lê ewek jî heye yanî ji bo ku bi rastî avakirineke heqîqî bê dibê ku xelkê Sûrî ê vegerin mala xwe Bihesin ku di aramiyê de ne. Yanî dibê ev îmkan, derfet ji wana re bê avakirin ku xelk bikaribe bi aramî li ser axa xwe jiyan bike. Ev ya gelek girîng e. Eger vana çênebin xelk wê venegere. Yek jî evana bi qanûn û distûr çêdibe. Yanî rêvebiriyeke hevbeş bê. Mesela em şirîkê vî welatî ne. Dibê rêvebiriya demkî ê Şamê Bibînê ku xelkê Sûrî şirîkê vî welatî ne, yanê bi tena xwe ne xwediyê vê welatî ne. Her kesek yanê dibe şirîk bê. Ji bo vê guftugu, diyalog, berdewamî pêwîst in. Di vê çerçevê de ewle. Rola dewleta Tirk jî ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûrî bi çi awayî ye? Ji xwe em dibînin rojane astengiyan çêdike ji bo ku pirsgirêka Sûrî neyê çareserkirin. Yanî Tirkiye heya bi niha Yani têkiliya wê bi Şam re gelek ji nêz da dide destînê. Bi wezaretan re, bi hikûmetê re têkiliya wê gelek asta ew de hene. Parvekirinên pir girîng de hene. Hişmendiya Tirkiye yan jî nîzkatiya wê pirsgirêkên navxweyî re a Tirkiye bandor li ser nîzkatiyê wê çareseriya pirsgirêka Sûrî jî dike. Yani di hundir de bi çi şêwazî dixwaze pirsgirêkê çareser bike. Yani Tirkiyek çawa heye? Esas Tirkiye ana hewl dide ku Sûrî jî wek Tirkiyeke nû rêxistin bike. Û ev pirsgirêk e. Yani ji ber ku rêbaza avabûyîna Tirkiye û halê hazir rewşê jiyan a di hundirê Tirkiye de heye, ew bi xwe problem e, ew bi xwe di hundirê xwe de krîzek jiyan dike. Yani Bînê were Tirkiye jî li gor wê rêxistin bike wê krîz di hundirê Sûriyê de jî berdewam bibe. Ji bo viya guhertina hişmendî lazim e. Yani Tirkiye bi eynî mantiqê ku nêzî civaka Tirkiye dibe wiha nêzî a Sûrî bibe wê problemê cidî derbikevin. Ji bo wê di diyalogê de. Bawer dikim Tirkî gerek hişmendiya xwe guhertin tê de ihtiyaca wê bi guhertinê hişmendî lazim e û pêwîstiya wê bi guhertina helwestan jî lazim e. Pêwîstî pê heye. Yanî bi Kurda re wê çawa bidê bistîne, bi pêkhateyên din re wê çawa bidê bistîne, hikûmetê re çawa bidê bistîne. Yanî vî warî de ji nû de nîzkatiyên xwe berçav re derbaskirin ihtiyaciyek wisa pê heye. Belê Rêzdar Îlham em careke din werin ser mijara perwerdeyê jî careke din me dît li Bakur û Rojhilatê Sûrî piştî ku dibistanê em bêjin yê girêdayî hikûmeta Şamê li vê derê hatin girtin lê îro careke din jî dibistanên taybet yê ku tê de em bêjin taybetî pêkhateyên Suryanî wê tê de bixwînin. Çima biryar hate standin ku careke din ev dibistan vebin? Em bêjin îro zimanê Kurdî bûye zimanekî fermî ku tevahî pêkhate dikarin li vê derê pê bixwînin. Niha mijarê perwerdê bi rastî mijarek girîng e. Mijarê pêşerojê neslekî girîng ê pêşeroja vê civakê ye. Esas rejîma yanî wek rêvebiriya demkî a Şamê di vir de ew nêz nebû. Yanî li gor sozê ku daye xwedî li sozê xwe derneket. Û hinekî jî ferq û cudahî xistê de. Yanî li vê herêmê sîstemek xwendinê tê birêvebirin. Li ser esasî perwerda bi zimanê dayikê ku ev ya xalek sereke di destûra mafê mirovan de heye a navdewletî a netewê yekbûyî. Di wê de heye yanî kes nikare perwerda bi zimanê dayikê înkar bike û bi zorakî bêje îlehî tê zimanekî din bixwîne. Li herêmê li Bakur Rojhilatî Sûrî ev ya me ew kiriye. Yani me xwestiye em vana pêk bînin û iltîzamek çêbûye. Yani girêdanek bi destûra navdewletî çêbûye ê mafê mirovan. Lê bi Şam re jî em nav muzakerakî de ne. Yani guftûgû li ser hene. Ev jî merhelak demkî ye. Ê hinek hene ji civaka me yanî îllehî yanî metirsîna xwe ji vê tînin ziman dibêjin şahade ne fermî ne ji bo wê jî em ditirsin pêşeroja zarokê me bişewtin. Kî ev nîskatiyek yanî zêde ne di cî de ye. Çima? Sê rûbî vê civakê mesela bi zimanê dayikê yanî dibistanên rêveberiya xweser de perwerdê dibînin. Ev qasa zarok niha şahade dibînin û dikevin kar de jî. Ji zanîngeha ê doktor derketiye, ê muhendis derketiye, endezyar derketiye, mamosta derketiye. Vana niha xizmet dikin, di civakê de xizmet dikin. Yanî fermîbûn û nefermîbûn çi ye? Pêşe rojê di nava dan û standinan de ji bo ku şahadên rêvebiriya xweser jî fermî bibin, viya wê çê bibe. Başka çara wê nîne yanî çare tune ye. Lê di vî warî de krîzek çêbû. Mijarê ê dibistanên ku xiri yanî kinîsa bi rêve dibir. Û bi dîtina me yanî pêşe roj dibê va jî serrastkirinek jê re pêwîst e. Yanî kinîse wê kîjan kara bike mesela. Wê dibistana wê bibe dibistan, wê bibe ciyê baweriyê, wê çawa bibe Yanî viya jî hinekî berçav re derbaskirin pêwîst e. Lê çareserkirinê van pirsgirêka bi diyalogê girîng in. Ji bo jî bar dikim yanî ev ya ji nû de bi diyalog van pirsgirêka jî çareser dibin û ê çareser bibin. Belê em bêjin çima heta anha tu xal em bêjin ev xalê ku me behsa wan kir taybet em bêjin mijara koçberan, mijara perwerdeyê û gelek mijarê dijî yê ku di rojevê de ne. Heta anha ev xalê hanê em bêjin tu imze ji aliyê desthilata Şamê ve nehatine kirin. Gelo sedema ve ya çi ye? Wê bibin, vana jî wê bibin. Yani niha ji ber ku hîn demê diyalogê ne. Yê perwerdê mijarê rexneyê bi rastî. Yani Şam, Sûrî yan jî rêvebiriya demkî Eger niha xwe berpirsyarê Sûrî giştî dibîne, wê demê pêwîst e herî kêm şahadên dibistana ê 2011 heta 2025 çêbûne. Wek çawa herêmên din xitim yanî musadeqa li ser kirin, erê kirin dibê ê Bakur Rojhilatê Sûrî jî. Ev ya wek niyeta baş jî dikarîbûn nîşan bidin bêjin va îşte em berpirsyarê Sûrî giştî ne, va em va gava davêjin. Niyeta baş nîşan bidin, ji xelkê herêmê re niyeta baş nîşan dikarîbûn vêna bikin. Ama hinek ew jî teng nêz dibin. Yanî heta ku mesela hûn gavekî ber bi me ber bi me neavên em jî gavekî naavêjin ev ya nabe nîzkatiyeke yekî hatiye rêvebiriya welatekî girtî destê xwe û dibêje ez berpirsyarê Sûrî giştî me. Nabe nîzkatiyek wisa yani. Belê ji xwe me behsa Sûriyê kir piştî hilweşîna rejîma Be'es careke din em dibînin rojane komkujî li ser pêkhateyên gelê Sûrî têne kirin. Careke din DAIŞ hewldan hewldanên xwe dike ku xwe ji nû ve zindî bike. Di nerîna we de veya metirsiyekî çawa û xeteriyekî çawa taybet ser Bakur û Rojhilatê Sûrî û Sûrî giştî çêbike? Ew xeterî heye di hundirê Sûrî de jî em viya pir şêwazekî berçav dibînin. Bi rastî jî xwe ji nû de rêxistin kirin, belavbûn, xwe bihêzkirin ev ya diyar dibe. Ji bo vê jî bi ewên hevbeş piştî ku rêvebiriya Şam jî yan rêvebiriya demkiya Sûrî jî biryar da ku tevlî koalîsyonê bibe. Di vî warî de yanî gavên pratîk yan jî mekanîzmayên hevbeş tev koalîsyonê, tev Hêza Sûriya Demokratîk dibê di vî warî de gavên şênber bên avêtin ku karibin istiqrar di Sûrî de garantî bikin. Belê heta anha em bêjin danûstandinên we bi Amerîka re bi çi awayî ne taybet em bêjin ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûrî her wiha jî ji bo em bêjin mîkanîzmeya Bakur û Rojhilatê Sûrî. Yani danûstandin heye, diyalogê rojane heye. Dixwaze bi hevdîtina bê, dixwaze bi wekî din bê. Gav bi gav hemî mijarên di rojevê de hene tên parvekirin. Nêrîn tên girtin û ser wî esasî em vê têkiliyê erênî dibînin û di pêşerojê de em wisa dibînin ku hîn daha baştir dibe. Li pêş bikeve di çerçeva karên hevbeş de. Belê ji bo parastina mafê tevahî pêkhateyên Sûrî çi em bêjin Kurd, Ereb, Siryan û tevahî pêkhateyên herêmê di nerîna we de pêwîst e destûrekî çawa were kirin ku tê de parastina mafê tevahî pêkhateyan were kirin? Yanî destûr destûra bingehîn ji xwe pêwîst e gelê Sûrî hemî tê de beşdar bibe, hemû pêkhate tê de hebin, nûnerê wan pêwîst e tê de hebe. Û destûra bingehîn bi carek dî bi ferz û bi zorakî ew çênabe. Yanî dibe konsensus li hev dikirin û bi rastî jî eger em dixwazin Sûriyeke nû bi îstiqrar ava bikin, wê demê pêwîst e mafê gelan di destûra bingehîn de bi cî bibe. Mafê perwerda bi ziman tê de hebe, mafê jinan tê de hebe. Her wiha yanî jin mafê wê di temsîla di hemû navendên biryara de hebe. Li ser vana dibê biryar hebe. Dervî wê jiyana siyasî gereke bi rastî heqîqî were rêxistin kirin. Yanî pêşbirkeke li ser rêvebirina vî welatî, li ser ew ê bi partiyên siyasî civaka rêxistin bikin. Yanî di vî warî de Dibê van mafa hebin yanî di destûra bingehîn de. Yek jî êdî nabe Sûriyeke merkezî hişk tek ziman li ser hemî civakê ferz bike, tek ol li ser hemî civakê ferz bike nabe. Yanî civaka Sûrî vê ranake. Çiqasa dext tê kirin di binê wê de teqînên nû çêdibin. Ji wê yanî dibe Her pêkhateyek bibe xwedî maf di hundirê bi rêka destûr û di pêkanîndina jiyanê de jî. Sîstemeke nenavendî esas e ku ji bo destûrek wiha jî pêk were. Te behsa rola jin jî di destûra Sûrî de kir. Ji xwe em bêjin îro Yekîneyên Parastina Jin YPJ jî bûne hêzeke cîhanî ku tevahî cîhan wan nas dike bi wêrekiya wan, bi têkoşîn û berxwedaniya wan. Gelo wê YPJ xwedî taybetmendiyekî çawa be di nava Sûriyê de? Yanî YPJ jî wek hêzek jin di nava Hêza Sûriya Demokratîk de xweserbûna wê heye û wê bi vî şiklî bimîne. Heta em wisa difikirin yanî pêşeroja Sûrî de beşdarbûna jin di nava artêşê de girîng e. Ev ne ji bo ku bibe artêşeke êrîşkar. Ji bo ku bibe artêşek tenê ji bo parastina civakê hebe, Hebûna jin tê de girîng e. Yanî nêrîna jin, hebûna jin, hişmendiya wê di nava artêşê de dibê bandor dike. Yanî bandoreke erênî dike ku ew artêş ne artêşeke êrişkar be. Artêşeke parastinê be. Artêşeke ji bo civaka sivîl parastin be û di xizmeta wê civakê de hebe. Ne ku tenê di xizmeta desthilatdarê desthilatdariyê de be. Di xizmeta civakê de ev artêş hebe ji bo wê jin jî bi nêrîna xwe beşdarî artêşê bibe gelek girîng e. Belê Rêzdar Îlham ez vê pirsê jî bikim ji xwe em dibînin geşedanên dawiyê ku li Sûriyeyê rû didin û 25 ê mijdarê jî ji xwe nêz dibe careke din em dibînin li kêlek wê jî rojane komkujî em bêjin qetliam derheqê jinan de têne kirin pêwîst e bi şoreşeke bîrdozî bi çi awayî ji bo ku ev komkujî û ev kiryarê ku derheqê jinan têne kirin were sekinandin. Yanî pirsgirêka jin pirsgirêkek bingehîn a civakê ye û a desthilatê ye. Desthilatdarî her daîm bi tek alî hatiye meşandin û ew bûye sedem. Yanî desthilatdarî bûye sedema binpêkirina mafê jinan û şîdeta ku li ser jin, tundiya ku li ser jinê tê meşandine. Hişmendiya mêr sebeb e. Ku him desthilatdarî wisa şekil bigire him jî civak bi vê şêwazî bi giştî tundiyê li ser jinê bide meşandin. Rêxistinbûyîna jin zanekirina mêr, zanekirina jinê pir girîng e. Belkî em pir zêde li ser mijara ew ê disekinin perwerdekirina jin û rêxistinkirina wê em gelek li ser disekinin. Lê rastiyek wisa heye ku eger jiyan dîsa tek bi alî bi tek alî bimeşe yanî jin bê rêxistinkirin, jin bê perwerdekirin, jin bê zanekirin mêr wek xwe bimîne car din ev pirsgirêk wê berdewam bibe. Ji bo wiya Jiyan li ser du alî dimeşê jin û mêr e. Dema ku her du zane bin, her du hêlê hişmendiya xwe de azad bin, meselê tundiyê jî di ortê de namîne. Yani ne tundiya ser zaroka, ne tundiya ser jina, ne tundiya ser civakê ev ya namîne. Ji bo wê jî bingeh yanî çareseriya bingehîn a vê pirsgirêkê zanekirina her du cinsa ye. Hem jin e hem mêr e. Yanî mêrek ji bo xwe dibê layiqî xwe nebîne ku jinek nezan be pê re jiyan bike. Jinek bê îrade be meselen. Dibê hez bike jina ku pê re jiyan bike jineke zane be, jinek îradelî be, jinek bi gotin be, bi nêrîn be, jinek wisa be. Heman demê Jin jî gereke ji bo mêr wisa nêz bibe. Gava ku wisa bê ev yanî sîstema tundî a ku bi rengek sîstematîk li ser jinan, ser civakê tê birêvebirin ev ya wê bê rûxandin. Rûxandina vê sîstemê pêwîst e. Hişmendiya ku ji hêza jinê tim sûdwergirtin û xistina desthilata xwe de Divê ew sîstem bê rûxandin, ew hişmendî bê ji ortê ji ortê bê rakirin. Ji bo vê ev girîng e. Tekuşîna ku heta bi niha jina bi rê ve biriye bi rastî ne tekuşîneke hindik e. Yanî tekuşînek mezin e. Lê bi dîtina me hê têrê nekirî vê sîstemê birûxîne. Yan yan vê hişmendiyê têk bibe. Hîn jî gelek pêwîst e û dibê mêr tevlî vê tekuşînê bibin. Yanî mêr bi xwe jî dibê tevlî vê tekuşînê bibin, bi hevdu re vê zihniyeta ku bi sedê sala hatiye rûnişkandin vê zihniyetê li beramber wê tekuşînekî bidin meşandinê. Em behsa sîstema rêveberiya xweser bikin, sîstema hevserokatiye ku îro tê de parastina mafê jinan tê kirin. Îro jin û mêr li pey hev du kar û xebatê xwe dewam dikin tevahî qadên jiyanê de. Îro sîstema rêveberiya xweser gelo dikare li Sûrî tevahî were sepandin yan na? Yanê em dixwazin çêbibe bi rastî sîstema hevserokatiyê. Xweş e ku di Sûrî de yanî jin bikaribe di hemî navendên biryara de cih bigire. Hevserok be. Ew lazim e yanî wek dibên ewa me bilind e çi dibêjin seqfê me bilind e. Lê rewşa heyî rastî rewşeke gelek giran e di Sûrî de. Hinek ji bo hinek pêkhateya dibe ki mesele nebe pirsgirêk. Lê hîn jî ew hişmendiya ku berde jin bibe hevserok, jin di navendê Yanî di nava saziya de cih bigirê bîle problem e. Li hinek bajaran, li hinek deverê din jin belkî dixwaze meselen. Rastî jî wisa meriv dibîne di nava jinan de daxwaz û xwastekek gelek mezin heye ku vê rewşê biguherîne di nava kar de bê mesela ew jî pê bihese ku xwedî rol e mesela ev daxwaza li cem jinên Sûrî gelek heye. Lê beramber wê ew zihniyeta ku her daîm jinê biçûk dibîne heye heta radayekî nav hinek pêkhateyan de mesela. Hîn jî jinan namûs dibînin, jinan mesela kêm dibînin, jinan bêaqil dibînin. Ev ev hişmendî hîn gelek heye di hundirê qismekî mezin di nava civaka Sûrî de heye. Ji bo vê a girîng yanê beşdarbûna jin di destûra bingehî de, nivîsandina destûra bingehîn de û yanê jin wê bi çi nisbetê beşdarî navendê biryar bibe. Heya bi niha asta hatiye qebûlkirin 30% ye. Lê em 30% gelekî em dibînin bi rastî. Yani heger nebû 50%, 40% dibe pêk were mesela. Ev çima vana dibêjim? Yani ji ber girîngiya wê stratejîk ez dibêjim. Yani bi rastî eger em aramiyê dixwazin, bi rastî eger em jiyaneke hevbeş dixwazin, Bi rastî em dixwazin şer bi dawî bibin. Tîkiliyên hev yanî tîkiliyên baş bi hawîrdûrî Sûrî re, welatên hawîrdûrî Sûrî re çê bibin. Yanî rola jinan girîng e di vê de. Û di nava civakê de eger em dixwazin sûcên dij mirovahiyê kêm bibin, dakevin asta herî xwarê, beşdarbûna jinan girîng in. Û ji bo ku rastî însaniyet heqîqî bê jiyankirin beşdarbûna jina girîng e. Ji bo vê yanî îro em em hewl bidin em bixwazibin em ê em ê dawa vê bikin lê pêk werê pêk newê em nizanin em nikarin îlehî ferz jî bikin lê Em dikarin têkoşîna vê bidin meşandin herî kêm. Îro em dibînin tevahî pêkhate li Bakur û Rojhilatê Sûrî jiyan dikin lê li pey wê jî şerê taybet li ser herêmê tê meşandin. Dixwazin ku Ereb û Kurdan li vê derê em bêjin bihêlin dijî hevdû şer bikin. Careke din em dibînin xortên Ereban, zarokên wan tên tevlî qesedê dibin. Di vê derê de rola em bêjin pêkhateyên Ereb ji bo pirsgirêka Sûrî were çareserkirin çi ye? Esas jiyana hevbeş yanî têkiliya di navbera pêkhateyan de Kurd, Ereb, Suryan, Tirkmen modela Sûrî yanî Bakur Rojhilatî Sûrî a rêveberiya xweser heta niha dikariye astek jor de viya pêk bîne. Li dijî hemû rengên dijberî, rengên propagandaya reşkirinê propagandaya dijminahî ava kirin. Meselen ewek çêbûye yanî sîstema heyî esas wek bûye sîper li beramber hemû rengên propagandayê. Lê ev têrê nake. Yanî tê xwestin wexta ku eşîrek em bêjin pêkhateyek, malbetek bi rastî bi jiyana xwe bifikire dibê bi cîranê xwe re têkiliya wî baş bê. Pêkhateyên ê ku bi hevdu re jiyan dikin ela têkiliya xwe pê re baş be. Yanî hemû ev rengê ew ên çi dibêjin propagandayê reşkirin dibê guh nedê li beramber wê dibê tekuşînekî bidê meşandin. Îro hêjmarek mezin ne tenê hêjmar hema hema her kesek telefon di destê wan de ne Facebook in, Twitter in, nizanim Instagram in û her wiha. Hemû rengên programên ê sosyal medya di destê wan de hene. Ê dijberiyê dikin pir bi rehetî bi kar tînin. Ê ku rastî dixwazin jiyana hevbeş bidin rûnişkandin kêm vana bi kar tînin. Mesela dibê li beramber wê têkoşînek bê meşandin. Yanî ji bo çi ev xwesa reşkirin, ji bo çi ev xwesa dijberî, xizmetê kê dikin, îdî va kesên ku wisa dikin car din dixwazin Sûrî ber bi kova bibin, berê wê bidin kwê derê meselen. Reşkirina vana pêwîst e mesela, ser wan da çûyîn pêwîst e. Bi riya ragihandinê dibe kî. Armancê wan werin aşkerekirin. Tenê ev wiha dibe û wek gotinek jê xirabtir bikî zêdetir wek agir berdin ser benzîn berdin ser agirê dibe armancên wan î veşartî eşkere bibin. Evana girîng in mesela ciwanên me em bêjin va kanalên ê sosyal medyan mesela ser van mijara seknandin girîng e û rêvebiriya demkî a Sûrî bi taybet dibe ser van mijara mesela ragihandina wan hîn heta niha zimanê wê zimanê dijberiyê ye. Û çiqas hatiye gotin jî navber me wan de peymanek heye ku mesela em dijberî hevdu ew nekin. Ema heta niha berdewam in mesela. Divê bi dawî dawî li van tişta werin. Yani eger bi rastî ew jî dixwazin niyeta wanî Sûriyeke bi istiqrar hebe rê li pêşiyê ve qenala dibê bê girtin. A wanî fermî dibê vê zimanî naaxive. A fermî a Sûrî dibê Giştî bi zimanê xelkê Sûrî pêkhateyên wê, aramî, aşîtî dibe li ser vana biaxivin. Ne ku tim dijberiya Qesedê û dijberiya Kurda û dijberiya şeytankirina ji bo çi yanî. Kurd bixwaze nexwaze êdî hebûneke di vî welatî de kes nema dikare înkar bike. Wê hebe. Wê di destûra Sûrî de hebe. Bi vî şiklî nabe her daîm reşkirin û wek qetliamê qirkirinê li ser mîdyayê pêk bînin. Evana pêşerojê eweke xirab bi xwe re tînin, rewşek xirab bi xwe re tînin. Belê birêz Îlham te çû serdana komînan kir. Îro ji bo çareserkirina civakê û ji nû ve avakirina civakê komîn roleke xwe yê çawa pêwîst e bilîze? Yanî komîn wisa bêjim hucra herî esasî bingeh di hevgirtina civakê de ye û jiyana hevbeş a civakê ye. Nimûna rêveberiya xweser a herî bingehîn li wê derê pêk tê. Diyar e heta bi niha Yani yani komîn bi şêwazê rast nehatine rêxistin kir. Di hişmendiyê de problem heye, pirsgirêk heye. Bi eynî hişmendiya dewlet nêzîkbûna komîna tê kir. Yani biryarê ku komîn bigire kom komîn ji kê pêk tê tenê wa rêvebirî û komîtên ê komînê nîne. Komîn hemû xelkê wê taxê ne. 3000 kes e, 1000 kes e. Mesela ji wana pêk tê, ew komîn in. Yana tenê komîte û rêvebirî hevserok ew komîn nînin. Ji bo vê jî biryarê ku komîn bigire her meh dibê wê taxê kom bikin nêrînê wana bigirin. Di vir de kêmanî heye. Nêrîna civak wisa tevlî biryara nabe. Yani di biryara de nêrîna civakê dernakeve ortê. Ama eger komîn karibe meselen her meh û li gor ihtiyaca carê mesela mehê du care jî wê taxê bicivîne bêje problemek me wisa heye ka hûn çi dibêjin û hûn çi problemê din dibînin rengê çareseriyê çawa ye. Di vê de daîmî dibê nêrînê taxê girtin tê de hebe û her wiha navber saziyên ê rêvebiriya xweser ê erk ê ê manî yanî ê ku muxatab di wê problemê de bi wan re daîmî gereke tensîqeke yan danûstandineke mekanîzmake wan hevdu girê bidê divê hebe. Di vir de qutbûyîn heye. Şiklê gazina tê de heye. Şiklê wek civak û dewlet navber wan de qutbûyîn heye. Navber komîn û civakê de qutbûyîn heye. Vana problem in. Vana komîn nake komîn, civak nake xwedî îrade. Ji bo ku bi rastî civak xwedî îrade be, divê her kesek nav komîn de cih bigire. Ne ne partiyeke, ne em bêjin kesîmek tenê ye. Mesela komîna jina ta, jinên wê taxê tev dibin komînê jin. Di vê çerçevê de wisa pêwîstî pê heye. Me dît yanî di, di meselê rêxistinkirina komîna de hişmendiya wê de problem heye, astengiyê. Ev hişmendî asteng e li pêşiya rêxistinkirina komîn û tefîlkirin yanî kirina xwedî rol. Di vê de problemê cidî heye dibê vaya bê serrastkirin. Aliyê îmkan û derfetan de em ê çawa xizmetê taxa xwe bikin. Hevbeşî di îmkanê derfetê civak û rêveberiya xwe ser de bi hevdu re ê çawa bê kirin di vir de jî bi kedekî hevbeş, bi îmkanên hevbeş problem çareser kirin pir girîng e îradebûn di wir de zêde derdikeve holê. Belê birêz Îlham, di dawiyê de dixwaze peyamekê yan jî nameyekê taybet ji pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûrî û gelê Sûriyê re giştî bibêjî. Yani ez vê dibêjim dibe ki pirî car rewş bi dûman xuya bibe. Yani wek ev Sûrî ber bi kova diçe, em Bakur Rojhilatê Sûrî ber bi kova diçin. Nezelalbûn dibê hebe ev ya ji ber ku em di merhela nabên re derbas dibin. Merhelên nabên her daîm zelalbûn tê de tune ye. Û bi taybet mesela girêdayî Sûrî rewş pir lez ew tê de çêdibin yanî rojane guhertin henin. A girîng em karibin di hundir de yanî wek çawa rewşa hundirîn ku em karibin bi şiklê hevgirtî bi îradekî derkeve ortê. Heta ku va merhela em bêjin demkî yan jî nabên xilas dibe, zelalbûn çêdibe. Lê encam ev e yanî wek dibên dîmen û asta ku em dixwazin bigihînê çareserkirina giştî bi Sûrî re ye, beşdarbûn e, şirîkatî ye. Em vana hemî hedefê me yê esasî ne, xweserbûn e. Em li ser vana zêdetir wisa radiwestin û di viya de em ê bi israr Mesela têkoşîna xwe bi rê ve bibin, têkoşînek siyasî ye, hiqûqî ye, mafdar e. Di vê çerçevê de em dibînin merhelak zehmet e, a herî zehmet e. Lê em di vê de jî ji xwe bawer bin, em ji xwe bawer in ku vê pêvajoyê jî şêwazekî rast em ê bibin dawî. Rêzdar Îlham Ehmed, Hevseroka Daîreya Karên Derve ya Rêveberiya Xweser, em te gelek spas dikin ser vê derfetê. Spas bo jî. Belê temaşevanên hêja ji xwe di vê derê de em gihiştin dawiya xeleka xwe. Nava xeleka xwe de me gelek mijarên di rojevê de nîqaş kirin heta xelekeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.